خاطر جی میری و zamanla semati em hatine esasen semati nüve em yali Erivanî hatine gundî ber ava reş jêra dibên Qeregûn Qeregûna Dilxêra dibêjin ew jî qebîleke em xweş dilxêrîne wê derê demekî dimînin wir têne semahatê tên semahatê kurê xatî kalkê min Elî wê derê tîne pîrka min navê Gulîzar e wê derê di revîne dawirda namînin wira tên wira Şatîrolî ye ev Şatîrolî jî esasen ya êzdiyabî ye êzdiya tê de jiyankirîne êzdî jî zemanê sala 1882 da hatine ji vê derê vê derê tabî baya zeman derbaskirine hettanî sala 1918 demê da şer heviye dev heviye ber revê diçin. Ev navê me êziyo yek e zimanê me êziyo yek e xwe zatem jiyan wana hatine lîzî niko kalê me pîrka me jî êziyo hatine niko erdê ava êla mala bavê niko heye belkî 1000 xirbet tê de heye jê duyo erdê kundû gêziye tê de û şeherekî mezin ça şeherê Erdehanê mezin û ayna şeherekî îsan pîrka bavê bu em çû ku me lê alvêr dikir ku me çû lê ferûşê me tune û got sêlê me nan lê xisana tune û biraya xwe ra bêjim got em dişû me xwe ra lê danî got dizane me got me xwe ra çû dikirî em dihatin got em revê zibirîn hatin got me çû xwe ra vê derê dikirî êzî ji lêsa vê demê bar kirin çûn ew jî niko wa xwe
Taka devlemende pervejeye bin bandoravan daman devleta Sovyeti ve demi per derfet davan imkan davan ona jî xebat ne per baş kirin. Lê ez dikarim mixabin vê bêjim hê baş nêne nas kirinê. Yani Pirtugan ne hatine vergerandinê, ne hatine çapkirinê, hê negîştine Kurdê me. Ji bo du sedeman sabû, yek ji bo êzîdîtî Müslümaniyê ne hate gîşteme ya duda jî wexta Sovyet bela bû, Kurd perîşan bûn, cihê warê xehîştin, çûne Ewropayê hin wan dernaman. Ji bo ya jî tam ez dikarim bêjim Kurd herê ha ji wan tunîne. Lê pêşa rojê de jî ê bê dîtinekî wek Mînanî Ferîkê Wîsiv şarekî pir mezin bû Hecî Cindî ew ji hin dizanin xelka Qersê ne vira êmen çayrê bûne hatine dinî ji pêştî hilweşandina dunyayê cîhaniya ya yekemîn çûne Sovyetê wê derê man lê pir pirtûk nivîsîn pir pirtûk ne devlemend bi wêjeyî bi zimanekî şîrîn bi zimanekî xwezayî nivîsîn. Niha ez car caran pirtûka dinêrim yani pirtûkên nûtênî nivîsandinê ez lê dinêrim ki ew esa yani dilê merva da dernek ketine, hestê merva dernek ketine, ji hindiran dernek ketiye. Bihêkî ha Tirk döjün yapmacık zanî, hani ha bi paşê hatine çekirî. Lê tu ku gava edebiyata wan camerana dinêrî bandoreka pir mezin hem jî bin edebiyata Sovyetê de mane hem jî zêdetir jî tiştine baş merahîştine. Bi zargotin nivîsîne, bol bol zêde nivîsîne, bi Hecî Cindî, pirtûkeka ya ekê heye kilamê cemaata, bi pirtûkeka ya pir xas e nivîsiye, roman nivîsiye. هیچ بری روا 1918 ji ber bi zorê dane mêr ji mala bavê xwe diqete û diçe hêla qaqizmanê û li wir dizewce û dimîne. Dema şarê qîza xama û li Şatiroglyê mala bavê xwe ye û gundiyên ji gundên Arpeliyê tên û ji ser Şatirogliyê re derbas dibin diçin Zozanê pişt topa Şatirogliyê. Gundê Şatirogliyê ji xwe Zozan e, ji ber wê naçin Zozana. Şara bedew û delal ya mala bavê xwe
هنه تشنه رند هنه لی مخابن خورت مجد بی در حقیقت ناخبتن یعنی هنگی زحمت نادنه که دل هنه تشتکی بکن لی دل هنه بی زحمت بکن لی دنیای دا کس بی زحمتی خو نگیانده تو دیگه آنی بی زحمت تو بیجی از تشتکی بکن مری نکاره آوی بی زحمت بخه مری نکاره نان خو بخواه نه وسانه خارم و خارنج بی زحمتی کی تکرنی لی تو راوی جبو ملت کی بوی ام بیجن نتواخ ملت خه دل هایی تشتکی بکی شوب نکور بهلی گرت ملت باش ناس بی یعنی ملتم کیه چیه زمانه کی چوانه بی والاتی بی ملتی هماسا پنابری مر پریشان دوه حتی گاوجا مری پریشان بو مری نکاره خو پیش وجی بوه خلق جی مروان ناس نکی تو خو ناس نکی تو قدره کی قیمته کی رومته کی ندی مزنخه نوسانه روشن بیریخه عالمه خه دنگ بیجه خه ستران بیجه خه چاوه وچاقی جی اونای بی قدر بین بی قیمت بین ناف خلقی دا نینی ناس کرنی تو جو پیش باناچ چونکه تو جوان وقت گیری دایی هوایی تو نکاری خود جوان جدا حساب بکی که چه خود جدا حساب بکی تو چه در کدار دی چی هره تو چه دی بیجی ببیجه تو ناف جماعت کی دایی ناف ملت کی دایی نوزا ورا دیجی دوان و هوایی اونا چه قاسی پیش و هر دوش ها قاسی پیش وچی اونا چه قاسی پاش و ببینن دوش ها قاسی پاش و ببینن شکوی حسن ji xemgîniya bêwelatbûnê koça xwe zû bar dike ji vê dunya derewîn. Dengbêj Hemoyê Hesen ji pey mirina Kambax a şikoyê birayê xwe straneke pir şewat çêkiriye. Dibêje cahiltî neçe. Tu ku de herî? Mal şewtî gava tu herî ve nagerî. Cahiltiya zêrîn tê ku de herî. Cahiltî neçe tê ku de herî. Mal şewtî gava tu herî ve nagerî. Cahiltiya zêrîn tê ku de herî. Cahilem cahil, cahilem ezîv. Bektur cahil cahil
تمرا بزي جعلتي نتاو تكو ظهري قوى ظهري ونقري Di gundê Şatiroglyê de niha heftê malbat heye û pênsit pênce kes dijî. Goristana gund hê jî goristana dema êzdiyan e. Miriyên sed sale di hemêza hev de radizên. Gund zêde koçber nebûye. Debara xwe mîna salê berîn bi xwedîkirina heywanan û çandiniyê dikin. Hal û wextê gundiyan baş e. Gundî gelek mêvan perwerin. Bila riya we vî gundî keve. Ev gund gundê gal û bavan e. Ax welato. جالدينا تكو ظهري قاوا قول كبهري وبلبلي بقري زابي كبيش وبهري